Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Em hatin ser qet'a nozdehê ji mebhesa Memûzînê pirtûka Ehmedê Xanî em dixwînin. Di vê mebhesê de ew pîra ku ixtiyar e, ew pîra ku dayîna her du qîzika ye, Çûye cem yê remal, çûye cem yê fala vediket, pirsa nexweşiya her du keçika diket û Ehmedê Xanî jî vê meselê bi vî şeklî tîne ziman. Bêjit, Ew warisê ilmê daniyalî, gava fikirî di şeklê falî, filhalî di rehmê ummehatan, Bê wed'u û tewelluda nebatan, lehyan û neqî bi yek ve dîtin, tacdîn û sitî bi yek ve dîtin. Şeklê ferehê digel xemê dî, bê perde wî zîn digel memê dî. Bije ew Îxtiyarê ku fala vediket ew e ku ilmê Danyal pê re heye. Danyal peyxemberekî Benî Îsraîliya ye. Wextê Babîla de heye wê zemanî. Buxtunnasr tedî êxsîr diket wî dibe têxit zêndanê de filan. Em me behsa me ne ew e, em behsa wî nakîn. Dibêje ev ilmê zanîna vî şeklî ilmê Ne eşkere ke ennehu dizanî. Ew warisê ilmê Daniyalî, ew ê ku ilmê Daniyal bî, warisê ilmê Daniyal behsa vî îxtiyarê dikit. Yanî her wek wek Daniyal vî ilmê hene dizanit. Gava fikirî di şeklê falî, wextê hulê fal ber xwe vekirî û fekirî şeklê falî, filhalî di rehmê ummehatan, cih de di rehma dayika de dît, Bê wed'u û tewelluda nebatan hê ku nebat, hê ku fêkî ji dara xwe neketîn yan ku hê newelidîn di rehmê diya xwe de newelidîn, lehyan û neqî bi yek ve dîtin, tajdîn û sitî bi yek ve dîtin. Dît ku lehyan û neqî ev di te'bîrê falê ne. Ev di tabîrê falê ne. Lehyan mana bêsiûdî ye, şeklê bêsiûdiyê ye û neqî jî şeklê siûdê ye. An nexwe du stêrik in, yek delaletê li ser şans û siûd û bextewariyê dike, yek jî delaletê li ser bêsiûdî û bêbextewariyê dike. Ku her du bi hev vedîtin. Dîtin ku Lehyan û Neqî bi yek vedîtin, Tajdîn û Sitî bi yek vedîtin. Fekî Tajdîn û Sitî jî wê li cem va her du şeklan e. Di fala xwe de hûlê dibîne. Şeklê ferehê digel xemê dî. Dît ku fereh û xem, keyfxweşî û nexweşî, keyfxweşî û. Û nexweşî yanî ne keyfxweşî her du bi hev re dîtin. Yanî çawa keyfxweşiya wextê însanek mehbûba xwe dibînit fereh dibe mufereh dibe ew dît. Paşê jî wextê mirov negihê wîsal çênebe negihên hevdu jî nexweşe ji wan re ew jî bi hev re dîtin. Yanî fereh digel xemê dît. Bê perde wî zîn di gel memê dît. Bê perde ewî zîn di gel memê dît. Di fala xwe de, di remla xwe de ev tişta henê holê dît. Yanî ev tişta henê şer'en caiz in ne caiz in em behsa wan nakin. Ew ji me re ne lazim in, ne mesele, ne mebhesa me ya vê de ye. Ew warisê ilmê daniyalî, gava fikirî di şeklê falî, filhalî di rehmê ummehatan, bê wed'u û tewelluda nebatan, lehyan û neqî bi yek ve dîtin, tajdîn û sitî bi yek ve dîtin, şeklê ferehê digel xemê dî, bê perde wî zîn digel memê dî. Bi vî şeklî dît. Ev renge he gote qasida pîr, meqsûdê bi mekr û meqsûdî bi mekr û kizb û tezwîr. Ma qet dibitin ji bo te hasil, bê rastî rewê muhale menzîl. Te digo ku kurê te digo ku kurê di min didînin, nabêjî te min sitî û zînin. Roja we ku bûye geşt û seyran, wan dîne li rê du dîde heyran. Vêca wî ixtiyarî holê cewaba pîrekê da gotê, Ev rehingehe gote qasida pîr. Wî qasida pîrê re holê got, Meqsûdî bi mekr û kizb û tezwîr tu tê, tu rastî ji min re nabêjî, tu kizbê dikî, tu tezwîrê dikî, tu bêbextiyê dikî, tu rastî ji min re nabêjî. Ma qet dibitin ji bo te hasil bê rastî rewê mihal e menzil. Ma xwe heta tu rastî nebêjî, tu di riya xwe de digihê menzila xwe. Rastî ji min re bibêje. Te digot kurê te digot kurê di min didînin, te digot her du kurkên min dînin. Nabêjî te min sitî û zînin, tu nabêjî yê dîn sitî û zînin, tu behsa sitiyê û zînê nakî, tu dibêjî kurê min dîn bîne. Tu hatî xelet dibêjî min, tu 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 hîla li min dikî, tu min ji rê dibî, tu ne rastî dibêjî min. Roja we ku bûye geşt û seyran, wextê bî geşt û seyran û sersala Newrozê, wan dîne li rê du dîde heyran. Ewa jî dîtine du însanê dîde yanî çavê wan mayê heyran. Wextê çav li va ketîn her du çavê wan jî şaş û metûş mane. Eva di rê de du kur dîtine yanî tu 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 çi ji ber min diveşêrî ji ber min nayê veşartin. Ev rengehe gote qasida pîr, meqsûdê bi mekr û kizb û tezwîr, ma qet dibitin ji bo te hasil, bê rastî rewî mehale menzil. Te digot ku kurê di min didînin, nabêjî te min sitî û zînin. Nabêjî ye min sitî û zînin. Roja wek û bûye geşt û seyran, wextê çûne seyranê, wan dîne li rê du dîde heyran. Ha vê bêje min, rastî bêje min. Yanî du kurê di ser wî qamet, rabûye li wan kuran qiyamet. Filhal evan du avî taban, dil çûye vebal du mahî taban. Ew bûne ji eşqê van di bêhûş, ew bûne ji huznê wan di methûş. Ev sîfîte'ê belayê eşq in, ev teşne'ê kerbelayê eşq in. Ew îxtiyar hûlê dibêje dayînê, dibêje tu du kurê serwîqamet, ew dara serwiyê selwî ağacî hene, ew dara ku qameta wek wa bilind in du kurê welê ne, rabûne li wan kuran qiyamet, wextê wan kuran ev her du dîtî qiyameta wa jî rabûye, ew jî şiş û sewdaya xwe ketine, li wa jî bûye qiyamet. Fîlhan evan du avî taban, eva her du ku wek rojê du însanê wek rojê beraq in, pertew in, avî tab roj e, dil çûye beval du mahî taban, dilê wa hatiye ketiye va her du mahî tab vêca heyîv in. Ev hesitî û zîn çawa du heyîv in û Tajdîn û Mem jî du roj in, dilê wa ketiye hevdu. Dil çûye vebal du mahî taban. Ew bûne ji eşqê van di bêhûş, ew bûne ji husnê wan di meşûş. Ew her du ji ber eşqa ve her du keçika bêhuş mane, ev her du keçik jî ji husna wa sersem bîne, bêhiş çûne û şaşûmaşû bîne çûne. Ev sîfîte'ê belayê eşq in. Ev nexweşê tu ji min re dibêjî aşiq in mubtelayê belaa eşqê ne. Bela eşqê wa ketiye. Ew teşne'ê Kerbelayê eşq in, ev têhnê Kerbela eşqê ne. Kerbela mesela hadîsa Hezretê Huseyn û Yezîd em behsa wê jî nakîn. Çawa ew ji têhna çûn Hezretê Huseyn û hevalên xwe, ev aîla xwe, mala xwe bêje ev jî di Kerbela eşqê de ne. Yanî têhnê eşqê ne. Ev jî têhn in. Tu ji min re tiştê dît bêjî pîra heyzebûn. Ev xateme ê di wan kuran in. Van jî du nikîn di destê wan in. Çawan xemilîne ev kuranî, ew jî geriyane cil keçanî. Pîrê wehe gote Şeyxê Remal, min şubhe nema di keşfê ehwal, lêkin tu bibêje ew çi esl in, qenc keşfî bike ku ew çi nesl in. Îxtiyar dibêje, yê Remal yê fala vedike dibêje ev xateme ê di wan kuran in, ev gusîlkê te ji min re anî yê we her du kurikan in. Van jî du nikîn di destê wan in. Her du gustîlkê va keçika jî di destê wa kura de ne. Ewa çawa dane va, va jî dane wan. Çavan xemilîne ev kuranî, ew jî geriyane cil keçanî. Eva her du keçkin te çawa cilê kurika li xwe kirine çûne di nav geşt û seyranê bigerin hem kîfê xwe peyda bikin, ew jî geriyane cil keçanî. Ewa jî cilkê keça wergirtine. Pîrê wiha gote Şeyxê Remal, Pîrê got Şeyxê Falveker yê Remal got, Min şubhe nema di keşfê ehwal. Şubhe ji min re nema, te bi hemî ber min vekir. Lêkîn tu bibêje ew çi esl in? Tu ji min re bêje esl û feslê we çi ne, qenc keşfî bike ku ew çi nesl in. Ka ji min re bêje nesla kî ne vê jî bibêje min. Ev xateme ê di wan kuran in, van jî du nikî ji destê wan in. Çawan xemilîne ev kuranî, ew jî geriyane cil keçanî. Pîrê wehe gote Şeyxê Remal, min şubhe nema di keşfê ehwal. Lêkîn tu bibêje ev çi esl in, qenc keşfî bike ku ew çi nesl in. Begzade ne ew alî meqam in, cundî neseb in weya ewam in. Şeyxê ku di dînê eşqîbazî bey'ek heye ew dibin terazî. Bê şertî kîfaetê rewa ye, şertê muteaqidan rîda ye. Xasma ku kurê di van bijarî durdane ye Bê ku yek mirarî, şeyxî, manî me pîrek dibêje, begzade ne ew an begzade ne kurê began e an meqamê we bilind in, alî meqam in, cindî neseb in, kurê eskeran in, kurê qomutanan in, weya ewam in an nexwe sireden însan in, ewam in. Şeyxî got. Şeyxî cewab da got, Di dînê eşqebazî, got di dînê eşqê de, di dînê evîn û evîndariyê de bey'ek heye ew dibin terazî, yanî danstandinek heye, kirîfirotinek heye navê wê terazî ye. Wextê du însan bi êkdu razî bin, malê yekê kêm bi, perê yekê zêde jî bi xem naket. Teradî ye bi hevdu tên çimkî. Bê şertê kîfaetê rewa ye, yanî ne wek hevdu jî bin, pere û semen û mebî ne wek hevdu jî bin rewa ye, caiz e. Ev bey'a, bey'a eşqê de ev caiz e. Şertê muteaqîdan rida ye, yê eqdê dikin, yê dide distîne, yê dikirî, yê difirot wextê li hevdu bê mesele nînin. Ev eşq e, tu dibêjî yek begzade nizam çi ev eşqê de ev nînin kurê begzade jî bi kurê ewama jî bi piştî va ji xwe hevdu re qîma xwe li hev du anîne bîne aşiqê hevdu ev mesele hatiye girtin. Xasma ku kurê di van bijarî digel wê qasê jî wextê tu dibêjî madem ev kurê va keçika ji xwe re bijartî durdane ye yek we yek mirarî. Yek dur tanesî ye ya dî jî mirarî ye. Yanî yek dur e yek mirarî ye. Ne ne ji ewaman e, ne ji tebaqa kêm in. Begzade ne ew alî meqam in, cundî neseb in we ya ewam in. Şeyxê ku di dîn di şeyxî ku di dînê eşqîbazî bey'ek heye ew dibên teradî. Bê şertê kîfaetê rewa ye, şertê muteaqîdan rida ye, xasma kurê ku di van bijarî durdane ye yek û yek mirarî. Begzade ye yek ji neslê mîran, yek jî bi neseb kurê debîran. Wê sahîre ê ji bo nîşane dîsan xeberek kire behane. Got aşiq û mubtela ê dînan, meftûnê ji bo sitî û zînan, ew na bi teqabilê hîsabat, ta kuncîne di defter û kîtaban. Yanî begzade ne, begzade ye yek ji neslê mîran. Got yek ji wa begzade ye ji nesla mîra ye behsa Tajdîn dikin. Yek jî bi neseb kurê debîran, yê dî jî bi neseba xwe kurê katibê dîwana mîr e ew jî ku Mem e. Wê sahîre ê ji bo nîşane, ew pîreka sahîre, ew dayîna wa seb xatirê nas bikir, seb xatirê nîşanê dîsan xeberek kire behane. Behane kir ravî gotinek dî jî got. Got aşiq û mubtelaê dînan, meftûnê ji bo sitî û zînan, got ew aşiq û ewên ketîn vê belayê de û ewê vê ewê de çûyîn wek dînan li we hatî, meftûnê ji bo sitî û zînan ewê ku meftûn bîyîn hatîn girêdan bi sitîyê û zînê ve ew nabine qabilê hîsaban. Tu nika wa hesab bikî, tu nika wa bibêjî, tu nika neseba wa bibêjî, tu nika behsa qenciya wa bikî. Na kun çi ne di defter û kîtaban. Nakevin defter û kîtaba de wesfê wan, ewsafê wan nayên dayîn. Belê, Begzade ye yek ji neslê mîran, yek jî bi neseb kurê debîran, wê sahîre ê ji bo nîşane, dîsan xebere kire behane. Got aşiq û mubtela û dînan, meftûnê ji bo sitî û zînan, ew nabine qabilê hîsaban, na kuncîne di defter û kîtaban. Em carek dî serî ve tînin û bes dikin çimkî wî de wextê dirêj dibe hindik xelk karin bixwînin. Ew warisê ilmê Daniyalî, gava fikirî di şeklê falî. Fîlhalî di rehmê ummehatan, bê wet'û û tewelluda nebatan. Lehyan û neqî bi yek ve dîtin, tacdîn û sitî bi yek ve dîtin. Şeklê ferehê di gel xemê dî, bê perde wî zîn di gel memê dî. Ev rengeh e ku te qasida pîr, meqsûdê bi mekr û kizb û tezwîr. Ma qet dibitin ji bo te hasil, bê rastî rewî muhal e menzil. Te digot ku kurê di min didînin, nabêjî min çitî û zînin. Roja wehe ku bûye geşt û seyran, wan dîne li rê du dîde heyran. Yanî di kurê di ser wî qamet rabûye li wan kuran qiyamet. Fîlhal evan du avî taban, dil çûye vebal du mahî taban. Ew bûne ji işqê van di pêhûş, ev bûne ji husnê wan di methûş. Ev sîfîte'ê belayê işq in, ew tişne'ê Kerbelayê eşq in. Ev xate me ê di wan kuran in, van jî dûrnikîn di destê wan in. Çawan xemilîne ev kuranî, ew jî geriyane cil keçanî. Bêjî wehe gote şeyxê Remmal, pîrê wehe gote şeyxê Remmal, min şubhe nema di keşfê ehwal. Lêkîn tu bibêje ev çi esl in, qenc keşfî bike ku ew çi nesl in. Begzade ne ew alî meqam in, cundî neseb in we ya ewam in, şeyxî got ku di dînê işqîbazî bey'ek heye ew dibin teradî. Bê şertê kifaetê rewa ye, şertê muteaqidan rida ye. Xasma ku kurê di van bijarî durdaneye ye bi yek we yek mirarî. Begzade ye yek ji neslê mîran, yek jî bi neseb kurê debîran. Wê sahîre ê ji bo nîşane, dîsan xeberek kire behane, got aşiq û mubtelaê dînan, meftûnê ji bo sitî û zînan, ew nabine qabilê hîsaban, na kuncine di defter û kîtaban. Heta careke dî em bigihê hev bimînin bi xêr û xweşiyê de.